Digel destpêkirina kontrolkirina bajêrê Mûsil ya hatina hejmareka zor ya awareyan bo Herêma Kurdistanê dihête kirin. Zaxo jî yek ji bajêran e ku tanoke rêjeyeka zor ya awareyan lê diakincîne û ji bo xelkê Mûsil û dewrûberan bi gotina qaymiqamê qeza Zaxo cihê vehewandina wan lê nehête kirin. Ji xwe bo bi hatina awara me berhevî nekiriye ku bihêne vêrê, kemp me bûne dêzkine çimka ew awarê me li vêrê heyîn. Temet nîveka nifûsa Zaxûn awarê tên. Henî zehete nahête ragirtine. Yo dû jî em ne li ser hidûdê Mîsrê in, bilakis qezaya ku dê tireka me de be Sêmêlê û hûkê ew ê tireka me de, vê rexî Zimar ê tireka me de. Hikûmet berheviyê dibû kirîn, kempê çêkirîn li rexê Şêxan, li rexê Zemar li wara xwe bes bû vê çênekîne. Li hemî bajêr û bajêrkên Herêma Kurdistanê berheviyên tenduristî hatine kirin. Saxlemî êk ji wan kertan e ku di hemî kawdanan de dikevite di haletê amadebûyê de. Li ser vê çendê jî me wekû tîmê Kenalê Badîna Sat seredana Rêveberiya Saxlemiya Qeza Zaxo kir. Lê Rêveberê Saxlemiya Qeza Zaxo berhevnebî çi lêdwanan li ser babetî bidit. Newergirtina awareyan li Zaxo, qaymeqam vegerînit bo nebûna cihî û barê aborî. Xwedê hingî bişên, hingî bişên em rêkirine. Çimkû tu rêkê bidê ji min dê donya kî rê. Ev kempêt me tu yê dibînî ew ê me hemî diqepatin û çi edê dijî me kemp neçêkîne. Û tu şinî rabî kempa jî çêkey ev zivistan hat tu neşê çêkey û heta tu kempekê çêdikey Şûl pê dibêtin yanî edî peyda key û para dikey kem pê çêkey û lawa ev berheviya me nekiriye çimku esasen me yê gotiye em neşên vê kesê we girîn. Destpêkirina kontrolkirina Mûsil di demekî de ye ku piştî mana tîrorîstên DAIŞ bo demê zêdetir ji du salan li vî bajêrî û hejmareka zor ji xelkê sivêlan ke di bin zulm û derdeseriyê de ne li bin destê vê rêkxirava tîrorîstî û Digel destpêka kontrolkirina wê, çaverê dihête kirin ku xelkê vî bajêrî awereyî Başûrê Kurdistanê bibin. Lê nebûna cihî û qeyrana dareyî bûye rêgir li hember vehewandina awereyên Mûsil li bajêrê Zaxo. Zêrevan Gulî, Badînan Sat, Zaxo.